مرۆڤ چاوا ببێ شاگرتێ عیسا ئەلالەتەکە مەزن بە عیسا رە دچوو ئەو زیڤڕی وژوارە گوت ئەگەر یەک بێ با من û ji dê û bavê xwe ji jin û zarok xwişk û birayê xwe erê heta ji jiyana xwe bi xwe nefret neke ew nikare bibe şagirtê min û kî xaca xwe hil negire û li pey min neyê nikare bibe şagirtê min ma kî ji we got bixwaze bircekê ava bike pêşî rûnanê mesrefa wê hesab nake ka tiştên wî hene got pê xilas bike nebê got bi nigehdanî bê û nikare timan bike û hemû yên got wê yekê bibînin dest pê bikin û tinazê xwe bi wî bikin û bêjin vî mirovî dest avakirinê kir û nikarî bû bibe serî an kîjan padîşah çaxê herê pêşiya padîşahekî din da got bi wî re bikeve cengê pêşî rûnanê naşêwirê ka ji wî tê got ew bi 10,000 herê pêşiya wî yê got bi 20,000 ve tê ser wî eger na ew ê hê ji dûr ve qasidan bişîne û jê hêvî bike got li hev bên loma kî ji we dev ji her tiştê xwe bernede nikare bibe şagirtên min. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û rêz xwişk û birayên hêja.